Ji bo bîranîna şehadeta Viyan Soran. Leyla Welî Hisên di sala 1981 de li bajarê Silêmaniyê çavê xwe li dinyayê vekir. Ew ji eşîra Elcaf e, di malbeteke welatparêz de mezin dibe û di zarokatiya wê de hezkirina dozê di dilê wê de hebû. Dema ku dibihîse kesên dixwazin tevgera azadiyê reş bikin, li hember wan disekinî û şer dikir. Kesayeta şehîd Viyan Soran dihat hezkirin. Di xwendina xwe de serkeftî bû û her tim bi xwişk û birayê xwe re dibû alîkar. Xwendina xwe ya seretayî li Silêmaniyê li dibistana Hewremanî û ya navîn dibistana Peyman qedandiye. Dema amadehî dixwîne bi temenê 16 salî Tevgera Azadiyê ji nêz ve nas dike û di sala 1997 de tevlî nava refên gerîla dibe. Di dîrokê de her tim azadî wek bingeha jiyanê hatiye qebûlkirin û ji mirovahiyê re rêber hatiye dîtin. Ji ber wê yekê gelek kes ji bo nefeseke azad bikişînin canê xwe, rûmetên herî pîroz, hesret û hezkirinê xwe feda kirine. Kurd jî ku di dîrokê de bûne şahidên meşa herî dijwar, lewma yên herî zêde hesreta azadiyê kişandine. Leyla Walî Hesen ango Viyan jî agirê azadiyê ku Kawayê Hemdem Mazlûm Dogan û Zekiye Alkan pê xistibûn, li bilindahiya çiyayên Kurdistanê ji nû ve geş kir. Ji bo tarîbûna 15 Sibatê a li ser Kurdan belav bike, di yekê Sibata sala 2006 de tevlî kerwanên bi dilên agir dibe. Viyan Caf bi navê din Leyla Walî Hesen di sala 1981 de li bajarê Başûrê Kurdistanê Silêmaniyê tê dunê.